103.5. Cardî silav ve ji xwe wekî ku me gotî pişt saet 10 em ê mêvanekî werbigirin. Mêvanê me jî Sekreterê Giştî yê Partiya Çepî Kurdîn li Sûriyê Birêz Mihemedê Mûsê tu bi xêr hatî. Bi xêr hatî. Sağ ol. Gelek spas roj baş ji xwe. Roj baş. Berî ku em derbasî mijara xwe ya sereke bibin em dixwazin nêrîna we li ser Komîteya Nivisîna Destûra Sûriyê ya nû biaxivin. Xwedê yanî Komîta a Nivîsandina Destûrê ya Sûriyê ne cara yekê rûdinê, deh cara jî rûniştine. Lê bi ecindatine gelekî mutenaqid, tenaqudatine gelekî mezin. Yanî di mebde de, di afaqê dûr de gelekî muxtelif in. Nîzam li alîkî ye, ava navê opozîsyon li alîkî lilesef şedîd. Ez dibêjim ava navê opozîsyon le'no ne wek opozîsyonek siyasî têkiliyê dike û nêzîkî wek vê meseil û bûyerê di hundirê Sûrî de û ev tiştê ku serê heşt neh sala xerabî û demarak di hundirê Sûrî çêbûye ew ya jî bi eyn îtîbar nakir, bi ehemiyet lê naner. Mesela destûrekî ême di baweriya me de destûrekî bê danîn heger hereka siyasî di hundirê vî welatî de bi tev de îtîfaq bike li ser û zaid nîzam, rejîm, destûrek mişkîla vî miletî hel nake. Divê îtîfaq bibe di destpêkê de li ser mesailên esasî muhim berî destûr çilo Sûriye ava bibe, çilo nîzamek mabed foq destûrî em jêr dibêjin, nîzamekî bi çi rengê em dixwazin, ehdas û qedayê îro di hundirê vî welatî de, ev qedayê hanê wê çilo çareser bibin bi çi rengî, gelek mesail hene berî destûrê. Va te destûr danî û te pelika xwe nivîsand, lê bi milyona xelkê Sûrî ji derve ne, bi milyona muhecerê hundir in, nazih in, Ev wextê bi vî rengî Sûriya nêviyê wê hek ne zêdeyî nêvî bi xera bûye. Ji bilî îja destûr di nabêna du aliya tê danîn ew alî ne xwedî rol in jî heta. Di bin bandora xelkê de ne. Kî yê destûrê dîne? Destûr wê dewletê alemê dinyayê deynin ya destûr wê xelkê Sûrî deynin? Ne mefrûd e xelkê Sûrî deynin. Mixabin yanî destûrek ana kar jêr dibe, di bin bandora hêzê dewlî de yê, hêzê herêmî bi dereca li ûla û tehdîden Tirkiya. Tesîrek wê gelekî mezin li vir heye, yanî bi destûrê me em xelkê wek Sûrî em ê deynin. Ji xênî vê jî yanî îşkaliya me wek hereka siyasî Kurdî di tîcayê danîna destûrek bi vî rengê hanê, yanî em zanin îro Kurd perçakî gelekî muhim û giring in di tewazina am de di hundirê Sûriya de. Îro mesahetek berfireh ji erd destê hêzê me de ye. Îro rêveberiyek me heye. Îro giranîk me di hundirê Sûriya de heye. Me karîbû DAIŞ bi dawî bikira wek Cebhet Muwacehe. Me ev kar giş karîbûn bikirana û tên di ser me re diqevêzin dibê werin em destûrekî deynin. Ji bilî vê Kurd mukewinekî herî esasî ne, muhim in. Bi sedê sala li ser xaka xwe ne, li ser erda xwe ne, xwedî pirsgirêk in, xwedî qediye ne. Mesela ku wan mafê wan ê jiyanê di hundirê vî welatî de, heger tu vegere bêje Sûriya çima xera bû, yek ji wan ewamilê ku bûn sebebê xerabûna Sûrî, qedayê van xelkê di hundirê Sûrî de berçav negirtin û nêzîkî wê û çareseriyê nebûn welew di hidûdê gelekî nizm de. Ji xwe te behsa pirsa Kurd kir, gotina Caferî jî em bi bîr bînin ji xwe. Yanî ji xwe ez ê bêm ser. Wextê ku nîzamek, rejîmek dehê sala ev welat hukum kiriye û Kurd û pêkhatê dî jî heta yanî rengek ji rengê îtîhadê li ser wan hebû lê bêtir Kurd daîmen ez dibêjim pêkhat û li pêşiya wan Kurd êg îtîhadek mizdewec li ser wan hebû. Îtîhada mizdewec çilo? Îtîhadek qewmî û îtîhadek îctîmaî. Yanî di hundirê hala wetenî de em û ê ereb wek hevdu bûn. Di qedayê îqtîsadî, îctîmaî em tev de wek hevdu bûn. Lakin di hala qewmî de bi rastî em tunebûn, nasnama me ji destê me girtin. Yanî her tişt pîlanê bi qirêj, meşarî û muxetetat û ê unsirî, şofînî bi serê miletê me anîn. Berî 2011 milyonek kurd ji herêmê kurdî, Cezîrê, Kobanê, Efrîn, berê wan li Şamê bû. Ji bilî wilo jî milyonek di Helebê de hebûn. Yanî ev hale hanê ev hicre netîca wan siyasatê xerab bûn. Mantiqa me hûn zanin mantiqa ziraî erdê xelkê ji destê wan girtin û tu muesesatê îqtîsadî gi xelkê me jê îstîfade bikin û di hundirê wê de kar û xebata xwe yê rojane bikin ew jî tune bûn lano mantiqak muhemeş bû di esas de di hundirê siyasetek mumenhec di tîcayê gelê me û miletê me de. Ji ber vê yekê nîzamekî vî rengê hanê ev terakuma herî mezin ji selbiyat û siyasatê xerabî ku di hundirê Sûrî de ketin ser hevdu bû sebebê tevcîrekê û 2011 wede hat fecirandin û heta niha berdewam e. A gil cem me dilê me bêtir dêşîne eno heta niha evê navê xwe dikin muarede û rejîm jî heta îro helwestek bi hinek îtîdal nêzîkî qediya vî miletî nabin. Berê digotin kurd tune, xeyo kurd herekak siyasî bû karê xwe siyasî dikirin, çalakiyê wê siyasî bûn. Lakin îro kurd daiş bi dawî kirî. Îro kurd jê îhtîmamek dewlî ye. Îro raya amê alemî tev di behsa kurd dikin û qediya kurd dikin di hundirê Sûrî de. Caferî wê derkeve wê bêje wella qediya kurdiyê li Sûrî tune. Pirsa kurd di Sûriye tune ye. Muqabilî wê Ehmed Te'mê wê bêjin wella ew herêmê hanê pirrê wan ereb in. Yanî kurd çi ne? Yanî dibêje wella di serê kaniyê de 95% ereb in û di Girê Spî de 99% ereb in. Bi rastî yanî eva tişkî tîni bîra me re ino ev eqliye hanê, ev mejiyê hanê ji bilî pirsa kurd, ev mejiyê hanê wê karibe Sûriya ki nû ava bike, wê karibe Sûriya ki bi rengekî tecawiza wan terakumatê xerabî ki çêbûn û siyasatê bi qirêj wê karibe tecawiza wê bike. Çîrok ne guhertina şexsekî bi şexsekî ye. Beşar çû Ehmed Te'mê hat. Me çi fêde kir? Bilakis belkî eqliya Beşar munfetihtir bi ji a Te'mê ne ji tîcahê qediya kurdî, di tîcahê am de. Yanî wextê tu lê binere ino tu mejîkî mejîkî biguhere ew mejiyek tu pê diguhere bi qirêjtir e û xerabtir e. Bi rastî ew a tîni bîra me re ino ne vana ne ê ke îrada temsîla îrada miletê Sûrî dikin, ne nîzam û ne eva navê xwe kiriye opozîsyon. Û ne ev in ê karibin Sûriya ji vê gerrekanê xelas bikin. Baş. Wekî siyasetmedarekî Kurd xwedî ezmûn, xwendina we ji projeya Tirkiyê ya dagirker re çi ye, berê wê li ku ye? Tirkiye yanî wadih e xasan piştî hizba Recep Tayyip Erdogan hat ser hikûmdariyê, wadih e çavê xwe berra deridorê xwe dan. Tirkiya di qenaeta me de du amil hene, yanî ewa ki tesîra xwe dike ki ev siyaseta qirêj, siyaseta xirab Erdogan tîcahê miletê Kurd de ne hema devere Kurdistanî tenê de, di her deverê Kurdistanî dimeşe. Yek ji alîkî de etmaê di serê Erdogan de, etmaê Osmaniya kevn, dixwaze Osmaniya nuh, bî delîl jî ne hema çîroka Rojavayê Kurdistan û Sûriya bi tenê ye, Têkiliyê wê ana Idlibê bûye esma Edbê me li Idlibê ji xwe Sûriyeyê Lîbya ana esmak mezin çê dibe berlemanê Lîbî biryarek stand ino têkiliyê bi Tirka re em wêya rafid dikin mecmûa Erebî biryarek stand got têkiliyê bi Tirka re em rafid dikin tedexulatê wê di Misirê de hene tedexulatê wê di mintiqa Xelîc tehdîden Qetar hene tedexulatê wê di Iraqê de ne erdê Iraqê jî qesf dibû bombebaran dibi ji qîbel teyarê Tirkî. Yanî Tirkiye etmaê wê di mentiqê de heta niha ew Mîsaqil Millî dibê Heleb û Mûsil û Kerkûk ameyê. Ev nîtacê van siyasata van etmaayê yek ji ewamilê ê herî serekî û muhim e. Lê amilê di da jî yanî Tirkiye mesela kurdî lê dinere belkî bi xewna xwe jî dibîne Erdogan ino kurd bûn tiştek, kurd bûn kiyanek yan wê bibin kiyanek heta karib jî Erdogan û dagirkirê Kurdistanê bi tevayî Yanî wextê ez bêjim bi tevayî bî delîl îro şeqek di Iraqê de bi zat eva mutemesel bi Heşdê Şe'bî û qiyadatê wan ewana jî dijî qediya kurdî ne bi temamî yanî ji xeynî vê jî di Îranê Îran dagirkirê Kurdistanê ye tebî ê wê nexwaze li deverek Kurdistanî stinha de kurd rabin ser piya û kurd xwe ava bikin ekîd wê nexwazin û naxwazin û ew jî pîlanê xwe di vî îtîcahî de tînin. Wiha keda bi nisbet rejîmê Sûrî ji xwe me ana behsa Caferî kir. Caferî bi rastî bi terîqakê diştexile ke eno di xew de ye, di alemekî di de ye, ne di Sûrî de ye, bi çavê xwe nedîyî çi çêbûye. Bi rastî ev nîtacê eqlîyak şofînî unsirî xerab e. Wiha keda bi nisbet Tirkîye. Yanî daîmen wilo xewnê xwe dibîne eno Kurd û Kurd û Kurd çi ye? Hicet û muberratê ke diqedimîne hicetin gelekî wahî ne. Hicetin zeîf in, hicetin kesî qaneh nake. N wela pkk li vir hukum dike û pkk li vê. Pkk çi ye? Pkk herekak teheruriyê Kurdistaniyê saha xebata wê Kurdistana Bakur e Kurdistana Tirkî ye. Ev şek û şibe tê tune ye. Yanî daimen herekatê teherurî di dinyayê tevdî de hatine îthamkirin û tawanbar bûne. Hineka gotine ev çete in û hineka gotine ev muteterrif in û hineka gotine ev înfîsalî in û hineka gotine ev irhabî ne. Lê yanî bîdelîl e ji ser bêjin. Demokratî Kurdistan Iraq û Îtîhad Wetenî Kurdistanî Berî du sal, nizam belkî sê sal nebûye texmîna min de, ji qayma Irhabê derketin. Piştî vî wed'î, piştî 20 sal xebat, piştî Eqlîm Kurdistan, piştî Iraqa Federalî navê wan di qaymê de bû. Yanî ev heqîqake wextê hereka teherrî dinyayê tevdî tê îtîhamkirin bi van elfaz û mufredata, ême li vir em ne pkk ne. Em hereka siyasî kurdî ne. Mecmûa ehzabê me Ji mer dereca ewil a muhim waqi'ê me û zirûf û şert û mercek em têr derbas dibin. Me li vê de xebata xwe di hundirê coxrafiya Sûrî dikiriye. Me êrîşî Erdogan nekiriye û me tu sînorê wî jî derbas nekiriye û me tehde jî negihandî mesalihê wê. Û beriya çend çend sal du sê çar sal çêbûne pênc sal yanî di hundirê şandekê de ez di nav de bûm em çûn Tirkiye li Tirkiye me xariciya Tirkî dît. Û me ji wan re bi gelek zelalî got, No axê em ne dijî kesî ne. Zerfekî me yê xas heye, wedekî me yê xas heye, em miletek in, em li vî welatî jiyan dikin, em dibêjin em jî nefesekê bistînin, em jî rehetîkê bivînin, em jî ji bin wî barê giran ev siyasatê şofînî unsirî em xwe ji bin wî barî xelas kin di îtîcayê avakirina Sûriyek demokrat, Sûriyek piralî, Sûriyek nenavendî, di wî îtîcayê de em xebat têkoşîna xwe dikin. Û pê hiqûqê pêk hate jî em miletek in, em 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 bi erebî dibê thanî ekber qewmîye, yanî em miletê di dwan e di hundirê Sûriya de û tişkê tebîî ye mafê me jî hebe, xwendinak me hebe, muesesatê me hebe, rêveberiyek me hebe, ev tişkê tebîî ye. Belê mamoste em ê biçin vê navberê û careke din jî vegerin. Belê cardî silav mamoste em vedigerin mijarê ji xwe li herêma me liv û tevgera çar hêzên leşkeriyên dewletan digerin. Tevlî wan jî hêzên rêxistina DAIŞ'ê. Gelo wê çarenûsa rêveberiya xweser çi be? Xwedê em jî vê pirsê ji xwe dikin. Di hundirê vê liv û tevgera ana çêbûyê û xastin demê taliyê de û piştî tesrihatê Trump û mewqifê Amerîkî got em ê însîhab bikin û taliyê got em ê vegerin û em ê ji bo bîrê bitrolê vegerin û carek di got em ne ji bo bîrê bitrolê tenê li vir in, em ê beramberî DAIŞ û medda Îranî bisekinin. Gelek tesrîhat ji Amerîkan ewlo dan. Amerîka ji hinek dever derket, Rûsî hatin derbas bûn, îtîfaqa Amerîkî-Tirkî, îtîfaqa Rûsî-Tirkî, wed'ê rêveberiya xweser. Em inkar nakin em hinekî hijiyan, te'del me hat, qetek gelekî ezîz, perçakî gelekî ezîz wek dibêjim me hat qutkirin. Îro di bin dagirkiriya Tirk de yê, miletê me hecirî yê. Di kona de yê, di çadira de yê, li nav mala û gunda û bajara bela bûyê. Ev waqeeke bi rastî gelek cara teban li aliyê di şeqekî da heye, raya amê alemî, raya giştî ya cîhanî bi rastî mewqifekî îcabî heta niha dixuyakirin, mewqifê Ewropî yê, muesesatê Amerîkî, Meclis Şiyûx, Berleman, Wizaretê Dîfa, mewqifê wan heta hedek îcabî ye. Tevek li ser erdê nehatî tercumandin, tecsîd nebûye, lakin ev mewqifê hanê ekîd wê bela şivala negere, doyê Meclisî Şiyûx biryar stendiyên wê uqûbata wê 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 Tirk û dewleta Tirkî ceza bikin iqtîsadiyen. Yanî ev tiştê wilo ê me di baweriya me de wê netîcakê bide. Yanî rêveberiya xweser. Ez nabînim misteqbelekî tarî ye, tevk tehdîdat ji çarhewîr li ser me hene û mewqifê dewlî jî ne di mistewa metlûb de ye tîcahê me de çi Amerîkî be çi Rûsî be. Lakin dagirkirê Kurdistanê wê bixwazin vê rêveberiyê tune bikin di nav de rejîmê istibdadê di nirê Sûriya de. Lê ez dibêjim Kurdê Sûrî, ez wilo mutefail im ne gelekî muteşafim im, Kurdê Rojavayê Kurdistan di hundirê çi liv û tevgerek li Sûrî di ana çê dibe, bin netîce em ê ne bêpar bin. Ew para me biçûk e, mezin e, hindik e, pir e, ew dimîne li gor hêza me, ne li gor qederê. Kîjan plan ji bo me baş e? Plana Rûsan yan Amerîka? Heta niha yanî min cediyet ne ji alê Amerîkana dî û ne ji alê Rûsa dî ne. Ew esîrê mesalihê xwe û berjewendiyê xwe ne. Lê em siyasetê xwe bi çi rengî biresimînin îro, di qenaeta min de em biresimînin li ser esasê teqatu'a mesaliha. Heger ez wek çepekî bêm li dewra Amerîkî binerim divê ez şer bikim ala tûl xet. Lê ez wek netewekî, wek Kurd merhele merhela teherrurî ye û miletê me îro qediya wî li pêş e û li cem me pêşiya her îtîbarê ye, ez ê bêjim li ser esasê teqatu'a mesaliha em teamulê bi quwa dewlî re bikin. Mesleha me mimkin li cîkî bi Rûsar qut bibe, mimkin li cîkî bi Amerîkana qut bibe, lê li ser wî esasî em siyasetê xwe ava bikin. Ema berî wê ya gişî em Kurd karin çi bikin di vê merhelê de? Em di nav xwe de heta niha meşrûekî me yê siyasî hevbeş tune ye. Heta niha tune. Em her yek ji alîkî tişkî dibêjin, rast e. Dewairên biçûk hene di hundirê tevgera siyasî kurdî de ew jî rast e. Li alîkê ENKS heye, li alîkê Rêveberiya Xweser û ehzabê wê hene, li alîkê ehzab nidinê hene xaricî her du daîran e. Ev tev de her yek tişkî dibêje, her yek ru'yak wî, nerînek wî heye di vî îtîcayan de, lê em bi hev re çi dibêjin? Çima em bi hev re nikarin tiştekî ava bikin? Çima heta niha me ava nekiriye? Yanî kurda karîbûn mucîzat bikirana. Kurd bera DAIŞ din. Qesede DAIŞ bi dawî bike, ev yek ji mucîzatê esir bû. Lê kurdan nikarîbû xwe bigiyandana asta xwestekê merhelê. Wek dibêjin mutetelebat el merhele. Le'nu merhele, qonaxa em tê de tiştekî muxtelif dixwaze. Divê em tev de li ser hev dû bin. Gor hecmê xwe û îmkaniyatê xwe û îja em ji hev ketî bin, ew jî musîbetek gelekî mezin e. Divê hecmê me em li ser hev dû bin û em xwedî projekê hevbeş bin heta em karibin beramberî van pîlanê bi qirêj ku dijî miletê me û welatê me tê kirin em bisekinin. Çi pirsgirêk e ku Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Sûriyê negihêjin hev? Tişta gi li ser ragihandinê nayê gotin çi ye? Tiştê gi tê gotin û neyê gotin wadih e, zelal e. Yanî ya ku bes muraqebe bike wê fêm bike. Wextê tesrîhatê Beşar li Esed dibê Kurd 30% ne, Kurd ne exlebî ne û hek federalîk hebe wê navê ne federalî ku federaliya Kurdî hebe. Wextê Beşar el Caferî jî dibê mesela Kurdî tune, pirs tune, pirsa Kurdî li Sûriya tune ye. Wextê muqabilî wê opozisyona wî jî bila ma kul esef yanî îca mewqifekî jê hiştir û xerabtir û ketî destê dewletek dagirkir û îca bi wî darî li me dixin û me tune dikin û me talan dikin û me tehcîr dikin wextê mewqif ev e bi rastî tu zelalî di mewqif de tune. Iraqê qebûl nakin ji xwe vê dibêjin. Kî dibêjin? Oposizyon jî dibêjin. Ya exî ne nemûzecek Kurdistana Iraqê ana nemûzecek me ava kirî ne ê Kurdistana Iraqê. Nemûzecek me ava kiriye rêveberî ki di hundirê mentiqak muhedded de ye, ev rêveberiya hanê xwe bi rê ve dibe, piştî feraxek mezin ji qîbel silta çêbû, silta nikarîbû dîfaa menatiqê xwe û sînorê xwe bikira, siltê însîhab kir, rêveberiyê cihê xwe tê çêkir, mecamî'ê ehzaba li ser kom bûn, Îro rêveberiyê wed'ek stendiyê halak musteqir e, wed'ekî amin e, dizî nema, teşqele neman, teşrîh neman, tevcîr kêm bûn di hedd el edna û dûn el edna de, DAIŞ bi dawî bû, ew tirs me ser xelkê tebdîd kir, wextê me ev tev dikiriyê, îzen ev nemûzecê hanê, em pê razî ne. Kerem kin vî bikin. Ew daimen xewnê dibînin, yanî federalîye aslan enzîmê merkezî di cîhanê tev dîdi. Feşilîn û nikarîbûn Ji miletê xwe re tiştek bikirana, xwestin qedayê mezin di hundirê welatekî de, qedayê mukewînata, wextê welatek piralî ye, pirnetew e, enzîmê merkezî nikarin tiştekê hel bikin. Divê nîzamek ne merkezî be, ne navendî be, heta karibe qedayê wî miletê hel bike. Ev nîzama ne navendî bi gelek şikla heye. Mumkin e ez ê min xwestekê me heger wek Kurdistana Iraqê bi tişkî baş e netewê Kurd we nefesekê tê divisîne. Lê heg wek me nehat jî halak ne navendî başqe bijî lê el eqel Kurdê Rojavayê Kurdistan. Di xîlalê rêveberîk wek ana nemozejekî demokratî gatî teqdîmkirin û di menatiqê kurdî û bakur rojhilatê Sûrî tev di cihê xwe girtiyê, di hala ku lo jî tê qebûlkirin. Lê nîzam ne mistehid e tu çareseriyê bide. Yanî nîzam ji mer dibêje ê me îdara mehelliyê muwesea. Baş e exî îdara mehelliyê muwesea. Yanî ew xutûtê wê netewî, xutûtê wê cografî, evana giş wê çi bin? Kanîn, cem te nebe Baş yan em ê bên nexuya. ser wê pirsê. Çima di vê demê de hikûmeta Sûriyê xwe nêzîkî rêveberiya xweser dike û dixwaze têkiliyek bi hêz çêbike? Ez dibêjim heta niha hikûmeta Sûrî xwe nêzîk nekiriye, îltîfafê dike û munawerê dike û heger tu îşaret dike ser wê şanda di xîlalê mehekê du cara hatim vê derê Qamişlî, ez di nav wê şanda rêveberiyê êg me têkilî û hevdîtin bi wan re çêkirin. Yanî mea kul esef ew şande bi zat tişkî zelal cem tune bû. Yanî hatine cara ewil jî di DAIŞ'ê ji me dipirsin, Bitrolê çima hûn nadin ehlê Sûrî? Hûn înfîsalî ne. Ev teweceha înfîsalî serê xwe derxin û nizam çi. Nabêjin nîzam em şandine. Dibêjin ê me em wesît in. Dibêjin em dixwazin bi hev re projekê ava bikin. Dibêjin em nîzam dibînin. Dibêjin em Rûsa dibînin. Rûs û nîzam tewecehek li cem wan heye vê meseleyê çareser bikin ew xwe ser çava û ser sera. Kerem kin ê me em bi hîwarê re ne. Me bi dengekî bilind got em bi hîwarê re ne. Em bi guftûgoyê danûstendinê re ne û bi kê re be em pê re ne. Em ji hîwarê narevin la nûtaliya siyasetê hîwar e. Tu sedsalî şer bike netîca wê hîwar û danûstendin rûniştina ser tawlakê ye. Em bi hîwarek cad û mesûl re ne. Em bi hîwarek em guftûgo bikin li ser mesailê esasî û muhim. Wek ana berî nuha jî min got, min got qedayên gelekî muhim di hundirê Sûriya de hene. Û ev wed'ê Sûrî de hatiye xuliqandin serê heşt neh sala nîtacê terakuma ew siyasatê xerab gi dijî miletê Sûrî bi tevayî û dijî miletê Kurd hatine kirin. Ew qedayê iqtisadî ne, îctîmaî ne, siyasî ne, theqafî ne, qedayê mukewînatayê li pêş ya wê miletê Kurd e, rastî siyasatê xerab û şofînî û unsirî hatiye, siyasatê tunebûnê hatiye. Wextê ev qedaya em li cem bisekinin em çilo çareser bikin? Li cem me thewabit hene. Rêveberiya Xweser yek ji wan sewabita ye. Qedayê mukewînata û li pêşiya wan qediya miletê Kurd yek ji wan sewabita ye. Qesadê yek ji sewabita ye û taybetmendiya wê. Asayîş û emnê daxilî li cem me esas e. Kerem kin em bi hev re em ê li aliyata bipirsin çilo vê rêveberiya hanê aliyatn wê û merkez bi hev girêdin. Em li aliyata bipirsin çilo qesedê taybetmendiya wê bê parastin û îtîbar bibe cuz'ek ji artêşa Sûrî. Lê di hundirê aliyatn muhedded e. Vay li Kurdistana Iraqê jî pêşmerge baş efwac û elwiyê wan girêdayîn merkez û wefqa aliyat bes xisûsiya wan a wan e. Asayîşa daxilî, Asayîş daxilî cem e gelekî muhim e. Cem e qet'en nayê qebûlkirin wek berê îstixbaratê Sûrî û şertê wî û di nav miletê me û di kolanê me de û bi wer'ê wer'a wan û lekuleka wan li ser serê miletê me de û li vî vî bigirin û vî berdin û vî îstijwa bikin nemayê qîma me yanî. Ev jî gelekî muhim e. Qediya miletê me qediya miletekî jiyana wî li ser xaka wî ye. Ne penaber e, ne mihacir e, ne ji tu devera hatiye. Em berî Sûrî çêbibe em li vir in. Wextê dewleta Sûrî tune bû miletê me li vir e. Bi sedê salan miletê me li vir e. Ev miletê hanê bi hacetê girin û pirsgirêka wî di vî welatî de çareser bibe. Netewê duda ye. Netewê duda yanî bi hacetê pirsgirêka wî çareser bibe û çareseriyek waqiî, çareseriyek demokratî di xîlalê Avakirina dewletek ne navendî ser mistewa Sûriya bi tevayî. Ev a esas û ev a muhim e yanî. Mamoste Meroj rejîmê fêm dike ku diyalogê naxwaze ji ber ku hineka dişîne vir dibêje ji êla re ji rûsipiyê eşîrê ereb re dibêje. Ji xwe ev nehat bîra me yanî hatina Elî Memlûk bi şeklekî muwazî bi hatina vê şandahan re ji xelkê re dibêjin xortê xwe û ciwanê xwe û Keçê xwe ji nav qesedê derxin û bidin alîkî, ev fitna gelekî mezin e. Yanî nîzam ne di bîra wî de ye qet'en, ne di bîra wî de ye çareserîkê bibîne, eleqel heta îro misteqbela nû yê nîzamê çilo bifikire, gelek cara mu'teyatê li ser erdê mejiyê însanan jî diguhere û carna tiştên jiyanê dibin emr waqi', lê nîzam çilo difikire a gi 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 me dêşîne. Yanî ev nîzam û ev opozîsyona wek wî bi nefsa eqliyê û nefsa tevkîrê û nefsa zihniyê wê rûnên wê bê em ê meşrûekî ji bo distûrê Sûrî deynin. Xew va te distûr danî. 30% ji erda Sûrî û miletê Sûrî û 5 melyon beşer vî destûrî ser xwe qebûl nakin. Tu ne mecbûr î taliyê bê mufawedata van kesan bike yan tê xwe hezir bike lêxe. Û di lêxistinê tu nikar kesî bi dawî bînî û qediyak bi lêxistinê bi dawî nabe û kerr û ferr e. Mimkin li cihekî tu bixesirî, li cihekî tu bikesibî. Ev heqa kiva ye. Di hirûba dûloyê tu perçak erd didi lê tu alîkî di tişkî di distîne belkî muqabilî wê tişkî siyasî be. Di halak bi vî rengê han de yanî qet'en rejîm di hundirê vê silûkiyê û van tesrîhatê giddin û hatina Elî Memlûk tehdîden yanî wek çi dibê derba qadiye bû ji nesfa meşrûekî hîwarî heger mere difikirî rokê di nabêna me û nîzam di dest pê bike hatina Elî Memlûk ew gişt nesif kiriye. Baş e. Ji xwe berî sê çar rojan ew şande hatibû cem we ji xwe, tu jî yek ji endamên wê bû ku hûn li gel wan rûniştibûn. Destpêkê sedema sereke ya seredanê çi bû? Kî bêhtir xwest ku ev dîdar çêbibe yanî Rêveberiya Xweser dixwest yan wan? Mubadere ji wan bû, ji mecmûa van ehzaba bûn, pênc şeş hizb bûn, yek ji wan jî digot Hizba Ciwana ji xwe Perwîn îdare dike, qiyade dike. Ez navê bavê nizanim. Partiya Guhertin Fatah Camûs bû. Qewmî Sûrî yek navî Tariq bû. Demokratî Îctîmaî hebû. Yanî mecmûa ji van. Feysel Ezûz jî hebû. Ji xwe dibêje ew ji rejîma. Feysel Ezûz got ez Be'sî me lê wek kesayetî di hundirê vê şandê de me. Yanî ne hizba me ez kelifandime. Baş bû yanî wextê tesrîha ku lo. Me ji xwe hatin. Bêhtir çi hat gengeşekirin xalên giring û sereke? Tiştê wan terh kir wek min ji te re got yanî berî niha jî min got û bitrolê çima hûn nadin xelkê Sûriyê bitrol a Sûriyeyê ye. Eleqetê we bi Amerîka re çima hûn mewqifê xwe nehedidînin beyanekê dernaxin îdana Amerîka nakin. Yanî ev tişt miştê bi vî rengê hanê. Hûn û hîwarê hûn çi dibêjin? Yanî ê me cara ewil jî ez hazir bûm di hundirê wefdê yanî. Yaxî yanî me cara ewil dijwar gotiye mesela hîwarê em pê re ne û tu şirûtê me di hîwarê tune. Lê dimnê şirût mueyen li ser tawlê. Ser tawlê wê wê divê hîwarek cad be, hîwarek mesûl be, hîwarek mewduatê muhim û esasî ê ku misteqbelê Sûriyê li ser disekine divê ew bê nîqaşkirin. Mesela bitrolê tê helkirin wextê di hundirê hîwarê de em bigihên encam na ekîd mesela bitrolê jî wê bê helkirin. Em jî dibêjin bitrol a Sûriyê. Mesela Amerîka Amerîka ne me aniyê û em bêjin jî Amerîka dernakeve. Ne me aniyê û ne bi me hatiyê û ne me derdikeve yanî ev qet'en nayê qebûlkirin. Em vegerin mewduatê xwe yê esasî. Wek me ana îstî'rad kir mewduatê me yê esasî Rêveberiya Xweser, qesede û taybetmendiya wê, Asayîşê daxilî, divê asayîşê me ji me be. Qediya kurdî û qedayê mukewînata di hundirê vî welatî de, em çareseriya wê wê bi çi rengî be? Avakirina Sûriyek demokrat, pir alî, Sûriyek ne navendî. Yanî mewduatê me bi hev re nîqaş kirin ev bû. Em bên ser xala ku mêvanê we ji xwe diyar kirin, ew jî qanûna îdara mehelî ye, em divê zagona rêveberiya xwecihî ye ku destûra Sûriyê di sala 1970 yî de hatiye. Ev tê çi wateyê? Me'na wê çi ye ku ji Me'na wê ev jî mitefeq in bi nîzam re û tiştê ku karin bidin heta nuha qanûna îdara mehellî. Îdara mehellî muwesse'a û em navê wê hinkî xweş kirine yanî. Lê me jî bûdûh ji wan re got ev îdara mehellî muwesse'a têrê nake û ev pirsgirêkê ku hene di xîlalê îdarek mehellî de nayê çareserkirin. Em vegerin ceddî li ber van pirsgirêka bisekinin û li cem me wek nemûzeca hellê rêveberiya xwe. Baş e, li gor dem û rewşê we çi pêşinyar ji wan re kirî? Me tu pêşinyar, em hene me got. Ev tiştêk me gotin, me vaya sehrat kirin, wan ji cem xwe nivîsandin û gotin em ana derin, hineka ji wan got em derin Mosko, em ê ji Rûsar bêjin. Me got exî em hazir in ji hîwarek cad re, bes divê gerentor hebin, dewletdamîne hebe. Dewleta damin wextê Rûsî bin jî em qebûl dikin û hîwarek mubaşer di orta me û nîzam de em cahiz in jê re. Lê ew hîwara hanê mewduatê esasî û muhim û misteqbelê vî welatî û miletê me li ser sekine em ê wê nîqaş bikin. Lê çima bi partiyê siyasî rûniştin, çima bi rêveberiya xweser rûneniştin, Partiyê pirsgirêka wan siyasî çi bû? partiya rêveberiyê ne, yanî tu mişkîle tune ye. Em em diştexilîn, em navê rêveberiyê ye diştexilîn. Em bibêjin hikûmetê ji wan xwestibû ku bi rêveberiya xweser re necivin yan na? Hikûmetê mesela ji wan. Na na, ekîd ne bêyî hikûmetê hatibûn û ekîd hikûmetê okê kiriye heta hatine cem me. Lano ji Matarê Qamişlî hatin cem me û li cem me vegeriya Matarê Qamişlî çû. Baş e, çima we nexwest ku civîn bêhtir fireh be, nimûne meclisa MSD'ê jî û hin çarçove û partiyên din civiyaba bi vê şandeyê re? Ehzabê em rûniştine, em tev di MSD'ê ne û endamê MSD'ê ne û em tev di jî musahim in di rêveberiya xweser de. Bi navê rêveberiyê bijî em û xewil in biştexilin û bi navê MSD'ê bijî em û xewil in biştexilin. Baş e, helal hazir çi ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê munasib e, guncaw e? Hala hazir te got ne? Baş e, di hala hazir de gava ewil û yekemîn ge ana ji me tê xwestin ne ana ji me tê xwestin beriya niha bi dehê sala ge hereka kurdî bibe xwedî projekê hevbeş û tev de li ser hevdû bi hemû aliyê xwe û bi hemû itirê xwe xwediyê vî projî bin û liv û tevgerek gelek mezin çi ser mistewa navnetewî bi cîhanî be û çi li ser mistewa iqlîmî û mehellî be em bi hevdû re karibin vî meşrû'ê xwe kar û xebata xwe di ber de bikin ev a muhim e û tu ebeden muberra tune ne, çi muberrir bê qedimandin ew muberrir li ber waqi' isqat dibe, ew muberrir ji kê be û siyasatê teferrudê, siyasatê ge yek bixwaze bi tena xwe îdara emeliya siyasî bike di Sûrî de, ê me em ne pê re ne û di nav Kurda de jî em ne pê re ne, em dibêjin bi tevayî em siyasatê xwe biresimînin, bi tevayî em meşrû'ekî deynin û bi tevayî em liv û tevgera xwe bikin, ew a esas û a muhim e. Li û car de ez tekîd dikim hecet û muberratê heta niha tê qedimandin. Ji viyalî ji viyalî ew hecet û muberrat li ber waqi'ê kurdî isqat dibe û qet'en miletê me pê razî nabe qebûl Baş. nake. Çûna Şamê bûye ferz û pêwîst? Çûna Şamê di hundirê tewafiqekê de ne hema mucered çûn. Beriya niha du şand çûn Şamê û nikarîbûn bigihiştan ta encama û wek çûn û vegeriyan. Lê Şam eleqat û têkiliyê bi Şamê re fî hal gi Şam Qebûl bike mebde'ê hîwarê hîwara cad li cem me ebeden tu îşkalî tune û em cazin jêr. Rejîmê ji we xwest hûn neçûn 2011, ji xwe aniha 2019 piştî ew qas. Ew wexta din ew jî ew jî esbabê girêdayî bû bi nakokiyê di nav herekê de, hinka ji me qebûl nek qebûl kir û hinka qebûl nekir. Diyar e hûn ê biçin Şamê bê şert û merc. Em bê şert û merc li cem me tune ne di hîwarê de. Divê Şam qebûl bike hîwarek bê şert û merc. Ak Şam qebûl neke hîwarek bê şert û merc em nar. Eger Kurd çûn Şamê di nerîna we de wê destdagirtî vegerin yan destvala? Heger eqliya nîzam ew eqliye be em ê destvala vegerin. Rewşa mala Kurdî piştî bangawaziya Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokrat HSD Mezlûm Ebdê ev dosya û giring e û hestiyar e. Wê kengî çareser bibe yê kengî dest pê bike? Ji xwe çi mubadaretêk hatine kirin ew înisiyatîvê çêbûn, beriya Mezlûm jî çêbû, berêz Mezlûm û piştî wî jî çêbû, Mezlûm jî axa talî bû û tiştekî cedî bû di qenaeta min de û min jî wek kesayetî wek mumetilê partiya xwe lîqaek bi berêz Mezlûm Ebdê re kir. Yanî ez jî med'û bûm ku em li hev dû rûnên ray û nerînên me bin naskirin. Ev heqîqa bi rastî min le misand û tişkî cad de heye di vî meşrûî de. Yanî vê carê muxtelifê carê din ê. Em tev dizanin beriya wê kenekê jî meşrûek terh kir û beriya wê mamosta Hemîd rehma Xwedê lê be wî jî terhek û mubadera kir û vê taliyê mubadera din dij mecmûa kir û şembîrê Kurd hatin kirin. Lê a Mezlûm Ebdê yanî bi tevayî ez lê nerim û tiştekî ceddî hebû, tişkî muhim hebû. Lîqaat me heta bi Herêmê Kurdistanê bi hinek şexsiyatê wan re kirin. Lîqa heta bi ENKS'ê jî kirin. ENKS'ê mam mal ser mewqifê ENKS'ê bi rastî partî û sazî û muesesatê di hundirê Rojavayê Kurdistan de tev da muwafeqa xwe dan. ENKS'ê got em ê civata xwe bikin. Çûn li Hewlêrê civata xwe kirin, bersiv nedan, selbî bûn di wê îtîcahî de. La nu wadih û serîh dibêjin dibê heftevarê me heştin girtî ne. Ya axî, qurbana çavê we, çîroka Rojava ji heft girtiya û heşt girtiya meztir e û wek nemûne jî ez daimen istişhadê tiştê di Başûrê Kurdistanê çêbûye ez pê dikim. Di Başûrê Kurdistanê de Kurda hevdû kuşt û bi seda, hak ne bi hezara be. Wek dibê mudahiya wî şerê bi xwebixwetiyê di navbêna partî û yekîtî de, Yekîtî Niştimanê Kurdistan, ew karîbûn tecawuz bikirana wextê îradak dewlî hebû, îrada kurdî jî xwe ferz kir û destê xwe dan hev û îro gihaştin encamekî navê Eqlîm Federalî, Eqlîm Federalî, Eqlîm Başûrê Kurdistanê û Iraqê û Federalî bi tevayî bi alîkariya muareda Iraqî hat avakirin. Em karibin tecawuz bikin, xeyo heke heft girîteyê te, teban rêveberiya xweser divê girtî li cem te nene, lê heger heft girgîtiyê te jê hebin ser sera û ser çava, xeyo heft girtiyê xwe bihêle di riya guftugoyê nîqaşê de, em ê zelal bikin, welle tu bik şertek er rûnene em ê li heft girtiyê min bên berdan, bi rastî ne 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 şertekî waqiî ye û ne tê qebûlkirin û nayê qebûlkirin. Vê tariyê tişkî di ser temam kirine. Di xîlalê tesrîhatê wan de dibê em bi hacetê baweriyê ne. Bawerî em li hev rûnên em ê baweriyê tezîz bikin. Hewamilê tezîza baweriyê di hîwar û dan û stendinê de ye. Di xîlalê danûstendinê ew bawerî bê tezîzkirin. Ev heqîqak û waqeak. Wellahî ê me li gor qenaatê me, li gor tiştê me li misan di xîlalê dîtina xwe de berêz Mezlûm Ebdê re eno meşrûekî cad e, dixwaze tişkî bike. Û ji bo em waqeî bin carna di kewalîsa de pispis jî tê kirin. Mezlûm Ebdê di hundirê ji hundirê muessesakê ye, ne xaricî wê ye. Lê wek şexsiyak naskirî xwest rolekî vî rengî ekîd ne bêyî hevalê xwe û ne bêyî emqê xwe yê Kurdistanî jî ev teserûf hanê kiriye. Bera em waqeî bin, em siyasetê dişixulin, ne em xewna dibînin. Wextê Mezlûm Ebdê ev mubadere kir û cediyetek tê dihat xuyakirin û ev heval bên na, bi rastî tişkî ne heq e. Em hêvî dikin li xwe vegerin, di misteqbelekî gelekî nêzîk de û demek taybet de wek ana em destê xwe destê hevdû xin û bi hevdû re meşin tîcahê avakirina projek kurdî mişterek, avakirina Sûriya bi tevayî, Sûriya demokrat ne navendî, pêkanîna hiqûqê qewmî kurdî û hemû pêkhatê ku bi hev re jiyan dikin, Suryan in, Asûr in, xeyrî wan in, lê hiqûqê kurdî em dibînin li pêşiyê û esas e. Av jî di xîlalê wek dibê helek çareserîk demokratî jê re bê dîtin û em wek rêveberî nemûzecekê diqedimîn. Hek nemûzecekî çêtir li cem enekesê hebe, bira bên em bi hev re nîqaş bikin û saeta xweş. Jixwe hûn wekî partî ne di yek çarçoveyên kurdî de ne yanî ne hevbendî ne wekî din. Hûn ji kombûna çepgiran jî derketin. Projeya we di vê demê de çi ye? Proja me tiştê muteliq bi şanê kurdî wek ana min ji te re şerh kir û min got Wekî partî. Em dextê dikin wek partî em dextê dikin di tîcehê em karibin projek kurdî mişterek hemû alî wek divê şirîkê wê bin û di nav de bin ev canibek Canibê di da car de em kurd bi tevayî liv û tevgera xwe bikin li ser mistewa cîhanî ge em projeyê xwe wek divê ji xelkê re bidin naskirin ino ne ew gotinê li ser me tê gotin gotinê çewt in ne rast in û hedef reşkirina siyaseta kurdî ye siyaseta kurdî herîs e ge avakirina Sûriyek demokrat û ne navendî û çareseriya pirsgirêkê mukewînata em ewlewiyetê îro didin qediya miletê xwe la ino demek taybet e û taybetmendiya wê jî divê em ji xwe re istismar bikin. Gelek spas Sekreterê Giştî yê Partiya Çepî Kurdî Sûriyê Birêz Mihemedê Mûsê ser vê derfetê û ser vê hevdîtinê. Zor spas ji we re. Gelek spas ku we jî temaşeker, guhdar û temaşevanên me ji xwe li vir jî em digihêjin katê xwe yê dawî yê vê hevdîtinê her şad û bextewar bin.